جوانê girkêlegê ew jî wek hemî ciwanên azadîxwazê Sûriya xwe zû tevlî şoreşa rûmetê û azadiyê kirin. Tevî tirs û sitemkariya rejîma Beas yekem car dîwarê tirsê hat eşkenandin wek vê rojê de 19 meha heftan sala 2011 li ser destê hejmarek biçûkê ji ciwanên bajar dibin duruşma azadî û gelê Sûriyeka. Wek tê zanîn destpêka xwepêşandanê girkêlegê dibin siya navê hemahingiya ciwanê girkêlegê de bûn. Şûnda hevrêza ciwanê girkêlegê hate demizrandin û piraniya ciwanê bajar bûne endam di vê hevrêzê de û girkêlegê bû bajarek çalak di şoreşê de. Dema Encûmena Niştîmanî Kurd hate demizrandin. Hevrêza ciwanê girkêlegê dibin sîwana wê de îdî xwepêşandanê xwe birêve dibirin û hemî partiyên Kurdî yê endam di enekesê de bûne piştgêr ji xwepêşandanê ciwana re û îdî van partiyan nema şerê ciwan û çalakvanan kirin. Her roja şemiyê kolanên bajarê girkêlegê dibû dengvedana dengê xwepêşandaran bi hemî duruşmên azadî û hilweşîna rejîma Beas ta dema ku îdî dengê guleyan bi ser dengê mirovan ket û şoreşa Sûrî hate guhartin bû şoreşeka çekdar, dengê mirovan hate birîn û vemrandin bi tenê ma dengê guleyan di welat de. Gulalyanî Orient News, Girkêlegê.